û ji edlê ye û ji musawatê ye û ji wekheviyê ye em bisekinin derheqê mafên dê û bava de û hiqûqê wan ser ewlada. Bêguman gelî bira heqê dê û bava li ewlada mezin e. Çiqas bav heqsiz bin, çiqas zalim bin, çiqa ferqêtiyê têxin navbeyna ewlada bav bava û dê û dê ye. Xwedê Teala Ezze ve Cel gotiye di Qur'ana Kerîm de We'budullaha ve la tuşrîku bîhi şey'a. Ji Xwedayê xwe re îbadet bikin, taet bikin û şirîka jêr nekin û emrî dê û bava kiriye. Û Xwedê Teala gotiye Wewasseyna l-însana biwalideyhi îhsana. Me wesiyeta dê û bava li weleda kiriye, li ewlada kiriye. Ema hiqûqê dê û bava ne kelîmeke tê gotin. Ne telîfonê dê ya pirsyariya wan bikê. Yan tu guruntulû rû bi rû tu bare bipeyivê tu bikenê. Hiqûqê dê û bava kî gotiye telîfoneke. Zaten roja ku dostanî, biratî, xwedîtî, tazî bû bi telîfona hinganî ruhê însana mir. Her tiştê me bi telîfon e. Lê mixabin gelê misilmana îro zemanê em tê de dijîn eger ne ji meaşê van xityara bana kesî xwedî nedikirin. Tê li kolana li suqaqa û li taxa bidî tana avê tîna. Tê bidî tana avê tîna wellahî. Û li cihê kal û xityara û li yurda li ser livîna xwe eşq bûna me'elesef. Û hene însanê ku xwe ji wan qut kirine û te'dil wa kirine roja te'zî tê devê çadirê devê xaniyê malbata te'ziyê dirûn alem bê rehma Xwedê li wan be. Erê tu hatî vir çê? Erê çi îşê te li vir heye? Çi xêra te tê heye? Piştî ku te ew bê xwedî hiştin. Îro em mubtela ne gelî bira bi dê beşê însan û ewlada. Ewladê munafiq, ewladê bêşeref. Ewladê munafiq û ewladê bêşeref. Ev îro mubtela ne bi her du wa. Ev kî ne gelo em va zanibin. Ewladê munafiq ê ku bi telîfona ê ku têne kêleka dê û bavê xwe eme tu werê mesrefê milyonkî, dirhemkî, dînarkî tu bişiyêne dê û bavê xwe re tune ye. Ez feqîr im. Ev ewladê munafiq ê ku bi dev xweş dikin. Heta me gotiye însanê te dît xweş kir bi dev, tu zû tu jî zû jê birev. Lê meelesef ev dê û bavê han di vî zemanê me de bêhtir samîmiyetê û dostaniyê din ve ewladê munafiq. Hin têne cem me bê em ji dê û bavê xwe re baş in. Wellahî em tiştekî ji wa kêm nakin. Wellahî em xwe têxin axa bin nigê wa jî ku hin birê me xwehê me hene bêhtir samîmiyetê dine wan. Bêhtir dostaniyê dine wan. Em aciz bin em çi kin seyda? Em bêjin ew muamela we ew muamele ye. Bila muamela we muamela bi Xwedê Teala re bê. Win weka wan nekin. Weke wan ewladê munafiq ê dirû nekin. Ê ku bi dev xweş dikin, ya dê tu çawa yî, wele ji ca xwe hez dikim, eme tu were dirhemkî tu bîdiyê di naxê birîka wê de. Xwedî Teala Ezze we Cel me nexê ji wan însanê munafiq wan qîzê munafiq, wan ewladê munafiq. Beşê duwa, beşê zarokên haşa bêşeref. Ev kî navê bêşeref? Evê ku Pêxember eleyhisselatu wesselam wek hedîsa Buxarî ku gotiye, Inne min ekberil kebairî en yel'ane'r-reculu walideyh. En ji gunehê mistir mirov lanetê li dê bavê xwe bîne. Qîle ya Resûlallah, ya qasidê Rebbil alemînî, we keyfe yel'anu'r-reculu walideyhî. Çawa mirov qîmîş bike lanetê li dê bavê xwe bîne? Pêxember cewab û bersiv da, Qal, Yesubbu ebe'r-reculi feyesubbu ebahu. Filan keso bavê te werre ye, ew jî bavê te werre ye. Ew bû sebeb lanet li bavê xwe anî. Filan keso ca te werre ye, vî ca te werre ye. Bû sebeb lanet li ca xwe anî. Evê bêşeref, evê di sûka dimeşin, layê filan kesê, haşa, layê filan kesê. Hey hey bê xîret û bê heya Hey bê xîret û bê heya. Tu çawa qêmîş dikê tu bêjê ca alemê were ew jî ji ca te re were dibêjin û alem pê wan dikenê. Kêfa alemê bi gotinê wa tê bê çi gotinê wa şêrîn in. Lanet li we bê bi însanê ku li gel we bikenê. Evê ku dihêlin ku alem xebera ji dê û bavê wa re bike. Biner heqê dê û bava çawa ya? Ya munafiq û ya beşê bêxîret heşayê cemaetê û ya gelê musulmanê bi ezîz. Îmamê Buxarî ji hedîsa Ebdullahê kurê Emru kurê As goyê mirovek hate cem Pêxember aleyhi selatu weselam. Ubayi'uke ya Resulallah ez te dişopînim ez li pey te têm ji bo xatirê cîhadê ez werime kuştin di wecihê Xweda re. Îbtîgaa ecril axîre. Pêxember gotiye aleyhi selatu weselam tu dixwazî were cîhadê ji wecihê Xweda re got belê. Got hel min walideyke eheduhuma hey. Ji dê û bavê te ê sax hene? Qale kîlahuma ya Resulallah. Got her du sax in. Pêxember aleyhi selatu weselam got we tebtexî ecre minallah? Tu xêra mezin dixwazî? Got belê qurban. Ê got here mala xwe xizmeta dê û bavê xwe bike xêrtir ji cîhadê. Xêrtir ji cîhadê. Yek hate cem Pêxember aleyhi selatu weselam wek hedîsa Buxarî ji Ebu Hureyra radiyallahu anhu û ya Resulallah men ewlen nasi bi husni suhbetî bêhtirîn mirov ez dostaniyê bidime wan mehebbetê rûmetê hurmetê bidime wa kîna Pêxember got ummuk got dayika ta qale thumme men qurban peyda ca min ez Kî bê sirê ya Resûla? Qale thumme ummek got car din ca ta. Qale thumme menî qurban ê siya kî ya? Qale thumme ummek got ca ta. Qale thumme men qurban cara çara pey ca min re kî? Got ebûke got bavê te. Got ji nû re bavê te. Îro hin bav hena ev bavê han bêjî wele heqê min li ewladê min ji heqê jina min pirtir e. Belê wele te rast got. Te rast got, te ev zarok kire zikê xwe, te şîr da, te dergûşa wî hejand, te eziyeta wî dît, te xewa êvarê xwe bir, te qîte law çêkir şehwet, te şehwetek avête zikê pîrekê, pîrekê raştiyê eziyet. Îmamê Sen'anî kîtaba Subulus-Selam dibêje Îza te'arada heqqul ebî wel umm Heqê dê û bav tikevê qarşî hev de heqê dê bigira heqê dê mistira gazina zarokê xwe neke pişta ciya xwe bigirin. Ev mehebbet Xwedê daye Xwedî Teala daye. Sen'anî dibêje heqê dê li ser heqê bav e. Îmamê Eyyad Şîfayê de dibêje. Erê wella cumhurê ehlê ilmê gotina heqê dê ji bav mistira. Îmam Îbnu Bettal dibêje heqê dê çime ji bav mistira. Bêje çunku wênakê raştiyê hemlê xwe nih meha. Ev yek piştî nih meha dixûm kiriye her sanciyek tê vê pîrekan dinya ji ber dihejê. Ya siya du sala vê ewlada heşîr dê. Ê ey bavê delal tê çawa xwe kê cihê pîrekê da? Wextê got ne rast bana pêxember çima digot cata cata cata? Ma haşa ji pêxember rasttir hene? Îmam Ehmed ibn Henbel di mesnedê xwe de gotiye sisêna sisêna pêxember gotiye la yarewn la yedxulûne el cenne ew nakeve cennetê de. Yanî bi zû bi zû nakeve cinnetê, rehet rehet narê cinnetê. Îyazû billah. Ku kî ne qurban, ku el-mennanu bîma a'ta. Ê xêra dikê û ser çavê mirov dê. Xêrekê dikê qal dikê. Eva yek. Eva yek. Îyazû billah. Û mijara me ne ser vê ya. Ê di duwa aqul li walideyhi. Ê got te'dê digihênê dê û bavê xwe. Ê siya mudminul xemr. Ew ê xemr, ew ê îçke, ew ê ereqê vedixwe. Û mijara me ne ser vê ya, ser dê û bava ya. Kitaba Mekarimul Exlaq ya Ibn Ebî Dunya hatiye gotin di hundirê wê de got yek hate cem Umer û ca wî li ser pişta wî ya. Got mîrê min xelîfê misilman e ev ca min e. Pişta min jê re wek hespa ya. Destê min jê re merdevan e û bahlgeh û be'lîfe ya Umer. Ez heqê ca xwe min dayê de ev deh sal e ser pişta min e. Umer got na. Tu nikarî heqê wê bidiyê. Got çime qurban? Umer got wextê tu dirajiyê tu dixwazê bimirê tu jê xilas bê. Got rast e. Got wextê wê diraşte dal te miqate bû. Wextê wê peçetê te, pirîmê te hifadê temîz dikirin, dua dikir got ya Rabbî emrî wî dirêj bike. Te emrî wî dirêj bike. Ha ev ferqa wê ye. Hezretê Aîşe radiyallahu anha we kîtaba Zuhd ya Îmamê Hennadî Henbelî. Diya me Aîşe pîrekeke wilo em kurmancî dibêjin şatirşûmanî. Pîrekê got zaroka ji dayika wan dûr dikin. Ev jî hene ha ev jî hene. Bûkê werê jî hene. Evê bûke han got ya dê Aîşe got xêr e got heqê kî li min mezin e? Got mêrê te heye? Got a. Got heqê mêrê te. Got heqê kî ser mêrê min mezin e? Yanî dixwazê bêjî heqê te li ser mêrê te heye. Ev jinik werê dixwazê. Dixwazê ya dê Aîşayê pîreka Resûlê Xweda bêjî heqê te jî li zilamê te heye û heqê cawîlê heye. Got heqê min got heqê te dawî tê. Heqê te dawî tê. Kîtaba Durrul Mensûr ya Îmamê Seyûtî tê de hatiye gotin ku Muhemmedê kurê Munkedir alimekî mezin bû. Li ser xênî cawî raketî bû meha Temûz û Tebaxê ya. Hewa bi hewliyê li ca xwe dikir ji bo xatirê cawî rakeve, razê û birayê wê jî Birê wê jî di kêleka wî de Allahu Ekber ji eşayê heta sibê tehecud kiriye. Muhemmedê Munkedir got bira got çi ya? Got Xwedê wekîl ez şeva xwe nadim şeva te. Ez şeva xwe nadim şeva te. Îsa aleyhi salatu weselam got ya Reb hevalê min ê cinnetê kî ye? Hevalê min ê cinnetê kî ye ya Rebbî? Got hevalê te ê cinnetê mirovekî qesar. Qesar çi ye qesar? Evê got çeka û elbîsa Dişoy spî dike boyax dike. Subhanallah însanekî feqîr, însanekî vî karê hat ke çawa bû hevalê min. Hat eyn ew însan bi wa sîma û bi wa nîşana dît. Got ez na te heya ez îro bime mêvanê te. Got belê ez benî. Ew nizanê Îsayê Mesîh e. Hat mê mala wî got qurban tu dixwazî şîva xwe bixwe yan dixwazî benda min bînî. Îsa got ez ê benda te bimînim. Şelîtek. Berra erdê da got selika were ya, selika were ya. Pîrekeka weke van cîvcîvkê kevoka wilo tira elê betanî pê de kiriye, çarik serê wê de kiriye. Daxist, destê wê maçî kir, nan anî cût, cût, cût xiste devê wê de. Nan cût, ser û çavê şişt, pîrekê mêja xwe kir. Rakir, vê pîrekê destê xwe hilda û devê xwe lev xist. Dua kir. Îsa got, Ev kî ye? Got, Qurban, ev ca min e. Heta ew xwarinê nexwe ez naxwim. Heta li mê neke ez li mê nakim. Heta ranekeve ez ranakevim. Heta xwe rehet neke xwe rehet nakim. Îsa aleyhisselam got, Çi dua ji te re dikir? Duayê min deng nedikir. Got, Ez benî îro ev 40 salê pîrê duakî dike, duakî ecêb. Got, dibêje, Ya Rabbî, tu vî weledê min bixê hevalê Îsayê pêxember li cinnetê. Ev bereketa duayê dê bû. Di zemanê me de Pîreke kurê wê hebû. Mêrê wê mir. Ewladê xwe şiyande mektebê ew tenê bû. Ew tenê bû. Pî lawikê han zemanekî qeza kir, qeza kir çavekê wî teqiya. Em kurmacîn dibêjin perda ser çavî wî qetiya. Hin dibêjin qurnee. Ev qurnee qurniya çavî wî, perda çavî dixtora gomeyekê jê re bênin. Jê re anîn emeliyat kirin. Ev pîr dihate mektebê layê digot ana new mektebê zarok henekê xwe bi te dikin dibêjê pîreka kor ji te ditirsihin. Pîrê got dêla ewladê min zarok e. Ev law mezin kir bi firotina hêka, xizmeta alemê heta şiyand Amerîka û xwend û bû dixtor û zewicî û zarokê yê çêbûn. Rokê teklîf nekir ev ewladî ha pasal e ji ca xwe re mesacekê rêkê. Mesacekê rêkê bes mesacekê. Hate Şamê pîrê bi hêz gola wê hatiya. Ê ewlada eqlê dê were ya. Çû ziyareta ewladê xwe. Pirsî lawê li ku dê ya, bûka wê derket. Çav pîrê kir, çavê teqiya ya tirsiya vegeriya. Gote zilamê xwe got pîreke xerîb hatiya. Ewladî wî derketin dîn bûn çav pîrê kirin got ev kî ye? Pîr Ebo ke lawê derket go go ana ez hêvî dikim car din tu newê vir. Ez hêvî dikim car din tu newê mala min zarokê min ji te tirsê. La hewle we la quwwete illa billah. Ez hêvî dikim car din tu newê mala min. Pîrê raşta çekê xwe û bexçika xwe vegera malê. Piştî mehekê bihîst go cayî miriya, poşman bû. Girî hate malê. Hatine pêşiya wî got filan kes got ca te mektûbek ji te re hiştiye. Daniya Bismillahirrahmanirrahim ewladê min ê salih min hêviye ji Xwedê Teala ez derdê te nebîm lawo. Xwedê Teala lawo te bixê ji saliha lawo. Xwedê Teala qedrê te mezin kê lawo. Xwedê Teala zarokê te jî salih kê lawo. Lê kurê min, ewladê min ez ê tiştekî bêjim ji bo wî tu ji bîr nekê. Wextê çavê te teqiya û perda çavê te degîş kirin ku perda çavê xwe mida te lawo. Ji bo wî xatirê te ez kor bûm lawo. Wesselam û xîtam. Ê ev însanê han wesiyeta caxi xwand û giriya lê feyde nake. Feyda girîn nema dike gelê misilmana. Hiqûqê dê û bava jî piştî mirinê jî hene. Piştî mirinê mirov wa ji dua, ji sedeqa, ji xêra mehrûm neke. Mirov xwe bigihîne dostê bavê xwe, dosta dosta ca xwe. Ebdullah ibn Umer radiyallahu anhu dawiya vê cumueta pîroz da. Yek hat got ez benî tu min nas nake, Ebdullah got na. Got ez dostê Umer im. Got wey ser çavê min tu bavê min herdu. Raşt hespa xwe dayê û şaşka xwe dayê û çû. Alemê got, got ya Ebdullahê Umer. Got însanekî feqîr e koçer e. Te cotek gore dabanê xêrtir bû ji wî hespa te. Got ya ehlê îmanê got pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam inne min eberril bir En ji emelê xêra ji dê û bava re en yesile reculu wudde ebîhî dostê bavê xwe dixwe bigihînê wan. Got wextê min dayê min da Umer. Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana ku heqê dê û bavan nekevê aliyê me de em pê gunehkar nebin. Xwedê Teala me bixê salihan. Ewladê me bixê salihan. Xwedê Teala ê ku dê û bavê we sax in Xwedê Teala bixê sebeb ku bi xêra we herine cinnetê ê dê û bavê we mirî Xwedê Teala Ezze we Cel bi rehma xwe we şa ke înşeallah. Heya cumueke dî aqulu ma tesme'un we estagfirullaha li we lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب اليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان سيدنا محمدا عبده.